شاندەکە نوونەرên نەکەسێ لەگەڵ ڕەوشکاری سیاسەتە بریتانە یە کاروبارên سووریە لە ئەستەمبولê hevdîtineke encam da. Di hudûşemê şandeke nûnerên NKSê ku Dr. Abdulhekîm Beşar cîgirê serokê Îtîlafa Niştîmanî a Opozisyona Sûriyê û Abdullah Gedo endamê desteya siyasî li Îtîlafê li xwe girt لەگەڵ Sam Geyb ڕەوشکاری سیاسەتە بریتانە یە کاروبارên Sûriyê li ئەستەمبولê hevdîtinek encam da. Di hevdîtinê de rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê û proseya siyasî navdewletî a taybet bi Sûriyê li gorî biryarên navdewletî û rêgiriya çekdarên PD li vegera koçberkiriyên Efrînê bo zêdê xwe û çawaniya piştevaniya wan û vegera koçberkiriyên Serêkaniyê û Girêspî hate gengeşekirin. Herwiha nûnerên NKSê daxwaz ji Geyb kir fişarê li Qesedê bikin da ku rêgiriyê li revandin û leşkerkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê bikin. Herwiha daxwaza minheyên xwendinê taybet bi zaroyên Efrînê, Serêkaniyê û Girêspî wekû piştevanî ji proseya xwendinê re kir.